جیەک لە دووژیەکی بە مەلیۆنان مرۆڤ تێن سەرڕوێ دونیێ û diçin. Hinjwan bê tu pencemor ji nav xwedan û malbatên xwe bar dikin, bê ku çi li dû xwe bihêlin û hin jî tenê navê wan weke navê duwem û piştreyê sîyem ji zarok û neviyên wan re dimîne. Hin jî di bîra xelekeke teng de ji kesûkar û nasê xwe ji bo demekê dimînin. Mirovên hene biçûna wan tu tişt ji mirovahiyê kêm nabe û mirovên hene nebûna wan valahiyeke mezin di jiyana milletekî de dihêle. Hin mirov hene navê wan bi dîroka milletekî ve têgirêdan û derbasbûna salan mîna elmasekê roj bi roj û sal bi sal geştir dibe ji ber ku ewin ew kesê ku jiyana xwe ji bo pirseke giring terxan kirine. Mîna xebatkarê mezin serkirde Nûriddîn Zaza yê ku wêneya wî bi wî rûyê karîzmatîk di sînga malên Kurdperwer de daleqandî bû û navê her û her hatî girêdan bi xebata Kurdperweriyê ve. Xebatkar Nûriddîn Zaza damezrîner û serokê yekemîn Partî Kurdî li Sûriyê bû ku ew jî Partî Demokratîk Kurdistan li Sûriyê û ji bo wê yekê Zaza hat zindankirin û îşkence dan. Di heftê heyvadehan ji sala 1990 de li gundekî li beravên Rûbarê Diclê di navbera Amed û Ezîz de ji maleke xanedan ji dayîk bûye. Zaza li Beyrûta paytexta Lubnanê xwend û piştî wergirtina fêrnameya zanîngehê berê xwe da Swîsra ta xwendina bilind bidawî bîne. Komîta xwendekarên Kurd li Ewropa li gel hejmarek hevalên xwe damezrand û kovara dengê Kurdistan belav kir. Nameya doktora di zanistiyên perwerdehiyê de sala 1956 bidawî anî û piştre vegeriya Sûriyê. Yekemîn Partî Kurdî li Sûriyê bi navê Partî Demokratîk Kurdistan li Sûriya di sala 1957 de damezrand û wî bi xwe serokatiya wê partiyê kir ku yekemîn Partî Kurdî bû li Sûriyê. Nûriddîn Zaza li gel hevalên xwe hatî girtin ji aliyê desthilatdariya Komara Yekgirtî ya Sûriye û Misrê di sala 1960 de. Zaza xwedan dîplomasiyeke berçav bû duwarê danûstandinê de û kesekî bûwêr bû ku karî bû wê dîplomasiya xwe li pêşdadgeheke şofînî bêje dadwerê wê dadgehê çendîn mafê Kurdan têbin pêkirin û daxwaza serbestberdana xwe kir ta karibe wê yekê ji ser milletê xwe rake û li pêşdadgehê belgenameya xwe de got ku tevî bûyerên cudahiyê û şofîniyê yên tên cêbicêkirin di gelek aliyên jiyanê de bi gelek awayan. Lê ez dixwazim ji were rastiyê eşkere bikim, berî nemayişkirina rastiyan derbarî sedemê sereke yê wan bûyerên ku bi mixabinî ve rû didin ku sedema sereke ew e ku li herêma Bakur ji Komara Erebî ya Yekgirtî rastiyek heye ew jî hebûna gelê Kurd e yê ku hîn li ser xaka xwe di çarçoveya Komara ya Erebî Yekgirtî dijî li tenêşt birayên xwe yên Ereb û ew millet xwedan ziman û kultûrê xwe yê taybet e û ew wî zimanî û kultûrî diparêze û rij de li ser parastina alavên wî kultûrî ji helbest û stiran û mûzîkê ku ew jî nekêmî zimanên derdora xwe ye di ciwaniya xwe de. Di sala 1961 de Zaza xwe ji bo Perleman bijart lê ji ber sextekirina desthilatdariya wî welatî sernekeft û hate girtin û piştî serbestberdanê berê xwe da Lubnanê ku li wir jî hate girtin û dema vegeriya ji bo Sûriyê rejêma Bees ya desthilatdar bû û ew girtin û sergonî parêzgeha Swêda ya Sûriyê kirin. Di sala 1967 de berê xwe da Tirkiye lê ji ber ku desthilatdariya Tirkiyê jî li girtina wî digeriya berê xwe da Swîsra û li wî welatî rojê da wî ji jiyana xwe derbas kirin û li wî welatî ta roja da wî ji jiyana xwe ma. Di sala 1982 de pirtûka jiyana min ya Kurdî belav kir. Zaza xêzanek ava kir ku hevjîna wî keçeke Swêsrî bû û giringî dida pirsa Kurdî û kurekî wan bi navê Cengo hebû. Di heftê heyvadehan ya sala 1988 de Nûriddîn Zaza koça xwe ya dawî kir û li goristana Lozan ya Swîsrayê bi xakî hat sipartin. Jiyannameya xebatkar Nûriddîn Zaza hat wergêran ji bo her du zimanên Erebî û Kurdî û hejmarek xwendinên akadîmî li ser wê jiyannameyê hatin kirin. Ji wan jî nameya masterê kotê de jiyannameya wî hat gengeşekirin serbarî nameyek doktora li ser karê wî yê wêjeyî dê nivîsîna çîrokan de li kolêja wê je lê Duhokê li Herêma Kurdistanê. Jiyannameya xebatkar Nûriddîn Zaza ji aliyê nivîskar Xisro Botanî hatibû wergêran. Zaza li hengekî bûwêr bû
گاریبو خباتک سیاسی برچاو ددمک پر آستنگ دا نیشا بده که هفجیناوی نویسکار و روزنامه‌وان سوئیسری گیلبرت فاور دوی درباره دا گوت که زازا میرکی نمونه‌ای بو به همو واتیا گوتنه و مینا لهنگان دی جیهانک آسنزم دا جیان دکر که کمترین پرنسیپین مروواهیین رسن لی نبون. دکتور نوردین زازا گرنگی که مزند دا فیر کرنا زمانه دایکه و بلاف کرنا زمانه کردی و دوی درباره دا زازا دگوت اگر هون ناخوازن وندا و بلاف ببن دوی هون فیری زمانه خوب ببن. نمر نوردین زازا باشترین نمونهش بو که کرد پرور وی بشوپینن و جیان نامه یاوی نامه که جبو هر کردکی خودام پروژه کی نتوی که خوان نچمینه لپیش هر بایه کی دجمن و نحزن کردان جبر کومروف یک جار دمره و هندک جاران مرنج بو پرسکه جیانه که دم دریشتره بلکو مانک هر و هر دمینه. شیرین کیلو